كميكا عجيتي من هوركرن بحزارة الدوسوان كميكا شين بين بن درخ قول قوم يبا بقرن وانا عجيتي من الجيش عجيتي من هجمارا دنگان 330 قبول 279 رد 51 داخواز هات قبول کرن و بو قانون Parlamenterya Vekil İstanbul Enis Berberoğlu, Vekil Ahmet Musa Farisoğulları ve Vekil Cole Mergi Leyla Güven hat bettal kirin. Emwek HDP kampanyaya xoya bibe hevmal bike xoşhal didin dest pêkirin. Hûn ji diban rojên zor û zehmet de piştgiriye bidin malbatên xizan. Em piştgirî û piştevaniyê didin malbatên xwe. Hûn ji xweşbê kampanyayê nehêlin. Em dikarin bi hevkariya kes û civakên yeksan û azad ruhekî nû yê civakî ava bikin. Em dibêjin bi hev re ji bo demokrasiyê, ji bo edaletê, ji bo aştiyê û azadiyê em dibêjin bi hev re ji bo nan û kar. Em wek Meclîsa Jinan a HDP li dijî desthilatiya mêran mehekê kampanyaya xwe ya têkoşîna jinan li her dereyê didin destpêkirin.